Li Rojavayê Kurdistanê tevlî ku di Eylûna 2018 de Qesadê biryara qedexekirina leşkerkirina zarok û ciwanên li jêr 18 salî derxist û got ku ew ê sizeyan li ser her kes û fermandarê biryarê bin pê bike, bisepîne. Lê revandin û leşkerkirina zarokan ji aliyê PKK û rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger ya bi ser ve berdewam e. Bi taybet di hevdemê destpêkirina danûstandinên ENKS û Partiyên Yeketiya Niştîmanî ji bo têgihiştineke Kurdî-Kurdî, ev e demeke hejmarek zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve hatine revandin û leşkerkirin. Roja Şemiyê 29 Tebaxa 2020 di daxuyaniyekî de Rêveberiya PYD'ê ragihand ku bi hemahengî li gel HSD ew ê leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê rawestînin û qedexe bikin û amaje kir ku ew yek dê li gorî plana kar ya di navbera HSD û Netewên Yekgirtî de ku di Hezîrana 2019 de hatiye imzekirin kar bikin. Li gorî daxuyaniya Rêveberiya PYD'ê ew ê ofîsên taybet li hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşwaziya giliyê welatiyên sivîl û aliyên mirovahî yên aktîv derbarê proseyên leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî di nav HSD'ê de saz bikin. Her wiha malbat te dikare giliyê xwe bike û daxwaza zarokên xwe bike. Û Rêveberiya PYD'ê li gorî yasa û zakonên navdewletiyên girêdayî maf û parastina zarokên bandora şer li Sûriyê li wan kiriye, pabendî bike. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye, armanc ji giliyan ew e ku vekolîn û dîvçûn li dûv raportên binpêkirinên mafên zarokan di dema guncaw de werin kirin. Bê ku malbatên zarokan û aliyên giliye bikin, rastî tu karekî nerênî werin û dê girentiya sizadana bikarînerên binpêkirinan di dermafê zarokan de di nav wan de fermandar werin kirin û piştî lêkolîn û dîvçûn dê raport ji bo HSD'ê werin bilindkirin da ku bi karê pêwîst rabe. Ragihandina Rêveberiya PYD û HSD'ê bi taybet derbarî sazkirina ofîs û çawaniya giliyên malbatan ji bo revandin û leşkerkirina zarokên wan, Di demekî de tê ku Rêbaz News bi nav û wêne û dîrok û cihê revandinê navê bi dehan zarokên revandî û leşkerkirî ji aliyê PKK û rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger ya bi ser ve belge û belav kirine û bi sedan çalakvanên Rojavayê Kurdistanê jî beşdarî di belavkirina wan de kiriye. Beriya niha jî hevdemê ragihandina destpêşxeriya yekrêziya navmala Kurdî û weke diyarkirina niyazê pak û baweriyê di navbera ENKS û PYD'ê de, HSD ragihand ku wê komîtek ji bo vekolîn û dîvçûnê li dûv revandiyên Kurd ku ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatine revandin û binçavkirin ava kiriye. Lê bi tenê wê komîtê yek daxuyanî derxist û tu encamên wê yên berçav tune bûn. Û ew komît bi tenê bi nav hat ragihandin û hîn jî revandiyên Kurd di nav de serkirde û çalakvanên siyasî çarenivîsa wan ne diyar e. Niha jî hevdemê belgekirina navê bi dehan zarokên revandî û leşkerkirî bi taybet ji aliyê Rêbaz News ve ku ji destpêkê ve giringî da vê doseyê û ji nêzîk ve şopand û hebûna zanyariyên berdest û tekezkirî ji ber çi ofîsên giliyan wê werin vekirin û ji ber çi zarokên revandî û leşkerkirî yekser serbest nayêne berdan û ji malbatên xwe re nayêne vegerandin ne. Ji ber çi her gavekî erênî di navbera ENKS û Partiyên Yeketiya Niştîmanî de tê bidestxistin, rêxistina bi navê Ciwanên Şoreşger zarokên Kurdan direvîne û kiryarên dûr ji mirovatiyê û rewiştên Kurdî dike, weko şirovekarên siyasî dipirsin.